Bi can, bi xwîn, em te re ne ey şehîd. Bi can. Slavit! Çek serme! Çek dine! Di kesayet. Rast! Amade! Xebat xweş! ويا حالات الجسد بترابك يندفن. سر اسايش رجاباي كردستان صاحبه هبايا محمود هوشنگ دست بکده تب اسايش تتمر بو هبايا کی قهرمان بو هبايا کی مير بو دور هبايا محمود تب هبايا من القوافل بو گروپک چته هات خواستن گه سهری جواز و بزینن پر بقهرمانی هبايا محمود بس وان چتا دا ام شاستن اسايش رجاباي كردستانه ام شاستن ملت امه کرد امه تم و تم شعب امه شیار به امه في ولاتي بپارێزن زمان کسê çete زمان کسê ta خاین em dibêjin ji malbatê re bera serê we bilind be serê Rêber Apo sax be serê Asayişa Rojava sax be. Ser navê Meclisa Bajarê Til Temir em di kesayeta Şehîd Mehmûd de hemû şehîdên azadiyê, şehîdên merovatiyê bibîr tînin, bejna xwe li ber wan ditewînin. Em sersaxê ji malbatê şehîd dixwazin serê we sax be, serê hemû malbatê şehîdan sax be, serê Asayişa Rojava hemû şervanên me sax bin. Hevalên hêja û birûmet şehîd ew in êk em roniya xwe ji wan digirin, êk em manewetê xwe ji wan digirin, êk em berxwedana xwe ji wan digirin. Em îro bi şehîda hene, eger ne berxwedana van mêrxasa van lehenga be, ji xwe me ne nikarîbû îro bi hev li vir jiyan bikira. Şehîd rêberê me nî manewî ne, şehîd sax in di dilê me de ne, tu car namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Îro şehîdê me Mehmûd Roşeng Bekir tevlî rêza şehîda bû. Şehîd rûmeta gelê me nin. Şehîd sembola azadiyê ne. Şehîd namirin, şehîd namirin û her bijî hûn giş. Û dîroka ji dayikbûnê Til El Bilbil. Dîroka tevlîbûnê sisiyê meha 11 2019. Dîrok û cihê şehadetê Dêrezor pêncê meha yekê 2020. Bi saya şehîdên me em li dijî mirinê serî hilda, me li dijî mirinê serî hilda û me jiyaneke bê mirin afirand. Namirin di dilê me de ne. Em hevalê şehîd Mehmûd dawet dikin ji bo bi slogana, bi sloganên bijî şehîd namirin di dilê me de goristana bajarê Til Temir bikin. Em dibêjin şehîd namirin.